Li tenişta vê yekê jî bînêrin ja alîkarê Wezîrê Parastinê yê Hikûmeta Demkî ya Sûriyê taybet ji bo Herêma Rojhilat Semîr Elî Oso ango Sîpan Hemo bi peyamekê şoreşa 19 Tîrmehê pîroz kir. Sîpan Hemo got ku di bîranîna destpêkirina şoreşa 19 Tîrmehê em şehîd Xebat bi serfirazî û dilsoziyê bi bîr tînin ku wî meşaleya azadiyê hilda û em bextewar in ku em li kêleka wî bûn di dema ku hat hildan. Sîpan Hemo dibêje ku îro di qonaxa nû de em rakirina vê meşaleya azadiyê ku me ji destê Şehîd Xebat wergirtî berdewam dikin û dê her tim hildayî be û hê bihêztir bibe. Di heman wextê de Sîpan Hemo piştrast dike ku wê soza me ya ji bo parastina gel, erd û rûmeta me berdewam be. Sîpan Hemo di dawiyê de dibêje ku wê yekîtiya gelê me berdewam be da ku bihêztir bibe û him jî soza me a ji bo şehîdan dê bimîne û tim jî nûjen bibe.